Hele wey hele wey hele hûn bi xêr hatin. Ev strana henekê ji albûma Bilûwa ye. Ez ê deng bisekinîm. Êvara we bi xêr, ez hêvîdar im hûn giş baş bin. Îşev mêvanê min gelekî taybet e. Navê min Haco ye, Joe Haco û ez li Berlînê dirûnim û niha ser albûma Dua kar dikim ya Velûa. Û karê me erê muzîka wekî dî ez di online business de jî kar dikim. Te dît vê karê muzîkê piçikî zor e yek pê bijî. Ji bo wilo ez ez kar nedî jî dikim karê digital business. Co dikare ji me qal bike tu çawa ketwarê muzîkê yanî emrê te çi qase bû ha tu çawa te yanî te hest kir ino muzîk ew tiştê got tu dixwazê tu ser kar bikî. Erê te dît diya min û bavê min her du helbestvan in û muzîk yanî weke bêj wexta gotê bîra me muzîk di mala me de hebû. Û weke min ji te re gotî yanî bavê min helbestvan e, diya min helbestvan e, bavê min di helbest gelekî weke bê meşhûr ji bo ciwan nivîsandin. Belê. Belê rast e. Ev jî ev ev kitêb diya me nivîsiye ev weke bê Her el helbestê gotiyan navê nakî jîn û jiyan e, navê te jî tê de ye. Erê û û helbestê tev de xistine wê kitêbê de û dane hev û erê muzîka go min û birayê xwe heval te dît vêlûa ne bes ez im birayê min heval e jî ji Swêd Ez silava jê re dişênim. Alo heval. Ji destpêkê ve te dît em zarok bûn muzîk mala me de hebû û dûvra înstrûment hin bi hin ketna ketna mala me de jî. Yanî te dît ciwan bûn, aram bûn ewnakî û em zarok bûn kêfa me ji vî tiştî re dihat. Me li wan dimêzand, em diman ecêb mayê wexta înstrûmenta dixistin. Û dûvra birayê min yê mezin Rêzan jî dest pê kir, akordeon anî, synthesizer anî. Dûvra birayê min Civan ew çû synthesizer baştir lê xist û yanî kêfa min gelekî jê re dihat. Min li wan mezand, birayê min yê mezin bûn. Û îda ez jî ketime ser piyano û synthesizer de. Û îda hin bi hin weke baştir bû. Dûvra Ciwan Bakiram, Ciwan Haco Bakiram min pê re lê xist. Zarok me dixwest bilêzin û ji dûvra dûvra birayê min heval hingî hij Michael Jackson dikir, hij ciwan dikir, tiştê pop onakê dikir. Vêca carna bi qerpika min digirt digot were muzîkê çêkin em remix a çêkin. Vêca ew jî ser serê min bû baş e got wilo dikir û dixwest weke bê em remix a çêkin û remix me dest pê kir. Jackson yê ciwan yê Madonna yanî gelek kirin û îda te dît ev dengbêjê kurdî li Bêhsan weke Ebas Ehmed, Xêro Ebas, Hejar Temo ew tev de weke bê Bêhsan got muzîka me pêşketiye yanî yanî tiştekî tradisyonel jî tê de ye Bengeha wê nakê kurdî ye û dora wê nakê jî gelekî xeribî ye yanî bas gîtar tê de ne, drums tê de ne, elektrîk gîtar tê de ne û tiştê wilo kêfa wan nakê hat wî de me re kar kirin, me albûmê wan nakê me çêkirin û erê erê û hin bi hin em gihana wî de muzîka xwe. Belê. Co em dixwazin tu ji me re wilo dest pê bikê bi piece of music ji ber ku tu li piyano jî tê. Ji xeyrî piyano tu çi li înstrûmentê din didê? Tu li çî din lê dixê? Erê înstrûmentan ya ya serekî weke bê piyano ye û wekî dî ez li gîtarê jî dixim, akûstîk gîtar, elektrîk gîtar û percussion, drums tiştê ku dikeve destê min de ez ez lê dixim yanî. Bes ya ya serekî weke min gotî piyano ye erê. Lê xwe ji kerema xwe re. Okey. Dixwaze çi çi pîzê lêxim? Kêfa te ye. Allah, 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 Allah. Te girib dilê me xist. Ev çi bû? Spas. Em behsa vilwa bikin bêtir. Tu karî biçekî ji me behsa stayla we di muzîkê bikê. Yanî wexta ku yek dibêje meselen co haco Kurd e, mero dibêje te dî muzîka Kurdî gelekî distinguish yanî xuya ye, diyar e gelekî. Lê ê we gelek înstrûment tê de hene. Ji xeyrî wêna jî zimanekî mueyen tê de tune yanî zimanek taybet. Bê wilo jî hestê mero heme pêre dileqê. Yanî ebeden hûn nêzîkî wek bê stayla Kurdî nebûn. Tu karî biçekî ji me behsa stayla xwe bikê. Belê belê. Stayla me digihê rexê world music, ambient, new age, folktronic yanî te dît gelek parçe tê de ne di vê muzîka me de. Û ji ber yanî sebeba wê nakê çi ye ji ber ku ez û heval em gelekî hij muzîka internasyonal dikin. Em muzîka ray evê ku ereb distrênin dikin evê mexribî û tiştê hana weke Şêb Xalid ew nakê yanî jî Yûnanî yanî Rûs newlo yan jî Spanî yan jî çi ziman bê yanî em weke bê sînor ji me re nîna em hij hemû muzîkê dikin ku xweş bê ku muzîk xweş bê yanî xweş e yanî ti tiştê nabê newlo. Belê. Û ji ber wilo jî em her element ya ku weke bê li muzîka me tê em dixine nav de. Em nabêjin na ev çê nabê ev ji ber ku ev nakê Rûsî ye yanî Çînî ye yanî çi bê. Wexta ku muzîk xweş bê, wexta ku deng xweş bê û lê hat em dixine nav muzîka xwe de. Û tiştekî dî It's the music with no borders. Mana? Exactly. Exactly. Bas dîsa yanî ew bengeha Kurdî efwen jiyan ew bengeha Kurdî nayê windakirin. Yanî ew çilo ji te bêjim yanî rengê rengê me Kurdî ye. Yanî înkar nabê. Tiştê ku em dikin tiştek tê de heye Kurdî ye tu pê dihesê. Ji ber çi? Ji ber ku em Kurd in, em Kurd in û em em muzîka Kurdî mezin bûn. Yanî tu bivê nevê ew parçek jê Kurdî te de heye, ew winda nabê. Belê. Co tu heval we ser vê albûmê kar kir, ser vê projektê. Belê. Çilo hat bala we ku hûn tiştekî lo dest pê bikin? Çawa çêbû? Dikarê ji me qal bikê ev idea ji ku hat, ev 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 fikra hanê kê? Erê. Te dît weke min ji te re gotî sala 2001 me dest albûma kir bi Ebas Ehmed re. Ez silavê xwe gelekî jê re dişînim. Ji Xêro Ebas re, Xêro Ebas jî gelekî wekî min pê re kar kir. Hejar Temo silavê xwe gelekî jê re dişînim. Xort me gelekî hêja ne û Te dît me muzîkê ji wan re çêdikir. Helbestê wa hebûn, melodiyê wanakê hebûn, bes me çi dikir? Me produksiyonê çêdikir û aranjman wanakê me me çêdikirin. Îda piştî ku wextek tê ve çû yanî 2009 2010 wanakê me dît em jî karin muzîkê çêkin. Û dûvre muzîka me weke bê me stran çêkirin. Sana pêşî wilo dest pê kir. Min ji heval re siciyand ew demo tape min çêkir. Heval lê hisand û kêfa wê gelekî hat û te dît bes deng nebû. Vêca min dengê xwe min dengê xwe mistrand. Û dengê min jî ne ti deng e. Ez bi rastî ji te bibêjim. Melodiya wê nakêm karî û bistrênim. Yanî weke bêfikreke me hebû û helbest karî û bistrênim. Yanî weke bêfikreke me hebû û helbest jî nebûn. Yanî min jî nizanîbû helbesta binivîsênim hingî. Min straneka fantazî li gora serê xwe min hema wilo min berda min strand yanî. Û erê îde kêfa heval jî re hat got wê em ê wilo hêl xweş e. Yanî ti mane di stran de nebû bes weke bi latînî dibêjin fonetik xweş bû, fonetîka bi nake xweş bû yanî xweş li guhêkî tê. Û me ew stran îde me dayeke rûs îde wê dengê xwe avête ser bes wî zimanê fantazî. Eywa. Erê û ew stran jî yek ji wan stranê me yê pêşî yê Velûa bû û te dît kêfa milet jê re hat û me îda projekta xwe me berdewam kir. Perfect. Wexta ku. Jiyan wexta ku tu li zaroka binerê, zarok muzîkê xwe dihejêrin, direqisin, kêfa wan tê dîn dibin, ew bi xwe jê fêm nakin. Zarok in, yanî yek salî ne, du salî ne onakê, bes muzîk dikeve laşê wan de, yanî pê dihisin, yanî tiştek heye onakê dihejêne ne wilo. Vêca vêca ez jî ez dibê yanî tiştek heye muzîk ne lazim e ku yek gotina fêhm bike. Weke min ji te re gotî muzîka Yûnanî em lê dihisênin, ez gotinekê fêhm nakim lê dikeve laşê min de, dikeve hestwê min de. Erê rast e. Fêm kir û ji ber ji ber Mesela eva eva Yunanî te got êm gelek cara di ser stranê Tirkî. Stranê Tirkî te dî pirê wan emotional in. Min ji te berî wê carekê stranek hebû ro belkî salekê min lê guhdar dikir. Vêca min çiqa xwe li ber dihelan, min çiqa xwe li ber dihelan. Heta rokê hevalek me hat ew jî tir bû ramûşe got got keçê ka ji min bêj bê ev behsa çi dike wilo agir bi dilê me ro dixê. Tarî de ket gova ser tizbiyê distrê. Yani gelek cara erê gelek cara jî stran heta di mesela nokta ev diayet diayetê hifadê zaroka. Wilo hingî xweş dibêjin mero pê diesirê. Wek te got gotin yani mero bi muzîkê tesîr dê bêtir ji gotina xebera te. Belê, ez jî ez jî wilo dibînim. Ji ber wilo ji me re muzîk weke bê ya herî muhim e ji me re û dûv re deng û helbest onakê tê. Ez nabê helbest ne muhim e. Niha meselen xalim xalê Memo ez lavê xwe gelekî jê re dişînim. Hêja sanê erebî dike meselen. Stran hene bêje dibêjin xwezî te gotinê wê fêhm kiribana hingî hingî gotinê wê kûr in. Bêje ez fêhm nakim bi erebî. Mane ez jî wilo, mane ez jî wilo. Erê, bêje ez ez dibê weke bê helbest jî teban muhim in bes helbest çi dike muzîkê qewetê dê muzîkê yanî hê qewettir dike bes bengeh muzîk e di çavên de. Êwe ji ber ku te dî audience we yanî targeta we ne tenê kurd in. Wek te got. Rast. Mane? Însayta te hêj me got te bi gelek dengbêjê kurd re jî te te kar kiriye. Min dixwest ez bipirsim tu dibêjê ino muzîka kurdî tu tu çawa dibînê di vê demê te dî ez dixwazim vê vêna ev topika hinekê gelkî muhim ji ber ku projekta te is totally yani wek te got tiştek kurdî hestê kurdî tê dihene lê ne mêl yani got lê guhdar bike ne bilêt yani ne ne gelkî gelkî diyar kiriye. Di vê dema talî ji gelek gencê me ana hene hewl didin staylên nû ji muzîkê bi kar bînin. Lê ji ber hebûna wek dibê folklorê kurdî, stranbêjê ê kurdî ê ê kevin em gelekî ji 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 kulturê tradisyona kurdî re em wilo konservatîv in. Yani em hewl didin em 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 wilo qepat bikin vî tiştî. Tu dibêjê nerîna te çi ye ser vî tiştî? Zanî nerîna min çi ye? Ez dibêjim muzîka me ya kul ya çandî, muzîka me ya kevin gelekî muhim e û gerek em ji bîr nekin, gerek em em ji bîra me neçê. Ber ku gelekî muzîkeke qewîn e û dihêlê ku em bi kurdiyeta xwe bihsin û ez di heyatê de ez muzîka kurdî ya çandî ez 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 ji bîr nakim. Bes ez dibêjim gereke hineke nû jî werin muzîkê pêş bixin. Ji ber ku her miletê dinyayê çanda wa pêşî dikeve, fikrê wa pêş dikeve, zimanê wa neke pêş dikeve. Divê em jî pêş bikevin em kurd. Yanî ez dibêjim bila muzîka ya kultur ya tradisyonel hebe weke şivan, filan mêvan onakê gelekî hej stranê wilo dikin. Bes gereke hinekê dî jî hebin ku pêş ku muzîka me ya kurdî vece pêş ve bixin. Hêviya min ew e. Û ez bawer im dibê hin bi hin dibê. Ji ber ku wek min gotî yanî muzîk dihêle ku fikreyekî jî ferah bibê, nirînayekî jî ferah bibê û yek pêş ve bikeve. Belê. Haca em dixwazin tiştekî dî ji me re lêxê ser piyano te me temişkî kir. Okey. Ev stran jî ji albûma ya me ya pêşî ya Poetry of Souls strana Yana. Yana Allah. Hello Zerdeşt. Bixwazim silavê li gelek mêvana jî bikim Haco gelek mêvanê me ê îşev ana bi me re ne. Gelek ji wana derhêner in, muzîsyan in, xwediyê malpera malpera ne. Bi me re ne ez silavê ji gişa re dişînim. Ez spasiya we dikim jî ku hûn îşev li gel min li gel me beşdar in. Ji hemû karê dişênim zor spas ji bo temaşe temaşe yê ku temaşe dikin. Weke televizyona medya. Û heger zimanê min jî ne wilo qewîn be kurdî qisûrê nemezênin ez niha hin bi hin fêrî kurdî dibim. Ez dixwazim kurdiyam qewetî qewîntir bibe. Sağ olun.